Birêz Menal hevdema te baş be, şirovekarê siyasî Menal Husko tevlî me dibe. Pirsyar, pkk bi vê kiryarê û handana xelkê li dijî Herêma Kurdistanê bi taybetî ji aliyê ciwanên şoreşger, armanca wê ji vê kiryarê çi ye û handana xelkê çi ye li dijî Herêma Kurdistanê? Spas, rêz û silav ji bo we, ji bo temaşevana, ji bo mêvanê we. Mixabin bi rastî dema ku bûyer çêdibe em tên bûyerê munaqeşe dikin lê em navegerin bê bûyer ji bo çi çêbûye. Ji ber di rastiyê de heçî dewlet in, dewlet dam û dezgehê wa hene di warê stratîcî de ji pêş re projeyê xwe ditênin û ji ber ku pkk weke me aniye ziman projeya dijmin e, dijmin piştî 2011 dema ku dever teslîmî kir, îro roj heta karibê deverê careke dî Tirkiyê teslîmî rejîmê bike ev bûyerê îro rê didin. Yanî wekî nemûne dema ku Cemîl Bayik berî çend mehekî tesrîh da nisbetî têkiliya wa bi rejîma Sûriyê re ma ew tê axaftina Cemîl Bayik li ber çav nedanî. Dema ku Mirad Qereylan dibêjê Me xwe hazir kiriye ji bo em Efrînê û Girê Spî û Kobanê rizgar bikin lê gerek e em pêşî Başûr safî bikin ji ber ewna asteng in ji me re, gerek em vêna fêm bikin çima tê girtin. Sisê, hicûma ku îro li ser pêş Xabûrê tête kirin, ev hicûmana planeke zelal û diyar e, ev hicûmana Li gor berjewendiyê giftûgo li ger rejîma Şamê îro dema ku tê de giftûgo kirin, heta dikaribê careke dî Tirkiyê xalê sînorî, heta dikaribê deverê tes bê çawa rejîmê teslîmî wa kir, careke dî teslîmî rejîm emanetê xwe bi şûn de bigirê, divê werin di vê dê de sînor bigirin. Dema ku sînor bigirê miletê Kurdistana di bin destê Sûriyê de ê kevê birçîbûnê de, ê kevê tedayiyê de, ê milet gelek xirabî nêbînê. Di vê derê de pkk Ê di nava milet de propaganda bike ê bê sebebê gon berê xwe dine Şamê, sebebê esas ew e ku Başûr rê li ber me digirê, nanê me xwe dikê, derman ji ber me xwe dikê, rê li pêşiya me nabîne em bidine Şamê. Em vê planê mixabin munaqeşe nakin, em vê çima bûyer çêbûye. Bûyer çêbûye ji ber ku plan li pişta bûyerê heye. Ya naw na. Ya naw na. Wextê ku em werine rastiyê û li rastiyê meyzênin ku îro pkk bi 900 kîlometr hidûdê bi Tirkiye re di pir xalê sînorî re neft bê, xwarin bê, derman bê di neqeba wê û grûpa de tête firotin û bazar têne kirin. Lê wextê ku tu werê pêş Xabûr ke îro weke rihek ji Rojava re ji Kurdê Kurdistana di bin destê Sûriyê re ye û rihekî didê wan e, kî yê zirarê ji vê girtina ha bînê, kî yê êşê jê bînê? Milet e. Ev milet jî kê dema ku vê êşa ha bînê pkk ê karibê bi zelalî leystikê xwe, xiyaneta xwe li ser milet derbas bikê bêjê em mecbûr in bi Şamê re guftûgoyê bikin. Rastî di vê derê de ye, rastî plan, plana dagirker e ya ku bi destê pkk îro tête zelalkirin. Baş birêz te behsa yanî armanca sereke li ser daxistina dergehê Sêmalka Pêşabûr te kir. Te got yanî yek ji armancên sereke ku xelkên Rojavayê Kurdistanê were dorpêçkirin, birçîbûn lê peyda bibe. Hevdemê dixwazim amaje pê bikim yanî hevdemê daxistina dergehê Sêmalka Pêşabûr em bêjin rejîma Esed jî Tevaya dergehên xwe yên li gel PYD'ê daxistiye, girtiye. Te got yanî planek hatî darêjtin di vê derbarê de. Armanc li dû daxistina tevaya dergehan, dorpêçkirina xelkên Rojavayê Kurdistanê ye da ku em bêjin PYD'ê, QSD'ê ji xelkê diyar bikin ku xelk Rojavayê Kurdistanê hatine dorpêçkirin ku birçîbûn wê peyda bibe. Ku navçeyên Rojavayê Kurdistanê radestî rejîma Esed were kirin. Yanî bes dixwazin hicetekê digerin ku navçeyê radestî rejîmê bikin careke din. Armanca wan î sereke li dû daxistina dergeh ev e. Bêguman wextê ku tu tê rewşa Sûriyê bi giştî dimeyzênê bê çawa levhatin di rexê Der'ayê de hate kirin, bê çawa di rexê Efrînê wa de ê bê meselek navdewletî di reqemê re rejîma Sûriyê û Tirkiya de ê li ser wa guftûgoyê pê kirin, divê pêşî grûpê çekdar Her yekî ji aliyê xwe ve grûpê ku wî li ser erdê de hatine avakirin, yanî wekî nemûne DAIŞ bê çawa pir xizmet ji va rejîma re kir, evê ku îro li ser erdê dixwazin rola wa hebe. Pkk jî parçek weke wê weke Heşda Şe'bî, weke DAIŞ yek ji wa grûpa wa lêstikê dijmin û dagirker e. Îro di vê derê de miletê Qamişlo ê pirs bike, ê bê piştî 20,000 şehîdê me Piştî Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê û piştî bi hezarê wêrankirinê û piştî bi hezarê kuştin û talankirinê baş e em ê wilo bi arzanî nêzîkî rejîmê bibin ê milet vê pirsê bikê. Lê di vê derê de pkk ji bo yî xatirê karibê bi zelalî û bi hişkere û bê metirs û bê hesaba bikê plana rejîma Şamê pêk bênê li gor axaftina Cemîl Bayik. Divê dergeh bêne girtin ku rê li pêşiya milet nemînê û îro roj bêguman terê Qamişlo, terê Hisiça, Dêrka, Hemko, Amûdê û terê gelek devera milet gayê astekî dibê xwezî rejîm bê û ne ev bin. Ha plan ev a. Plan in û çawa evê milet gihêne astekî ku milet êdî bi xwe jî kê daxwaza rejîmê bike bê ne ev nabin û ji xwe daxwaz di vê derê de rejîma Îranê bi rejîma Şamê re bê çawa bi zanebûn ev kesana anîn û dever teslîmê wa kirin û careke dî Tirkê çawa ê deverê vegerêne bin siha rejîmê û bidine zelalkirin ke rejîm ew kesa ê ku karê milet biparêzê lê di rastiyê de rejîmê zêdeyî nîv em bêjin ji sikan ji miletê Sûriyê derbider kir û kuşt û wêran kir û îro roj Pkk di vê armancê de destê wê zelal bû, li aliyê rejîmê bû û destê wê di kuştina insana de zelal û diyar bû. Ew kesê ku îro Kurd xort, keç û xortê Kurda di Reqayê û Dêra Zorê de hatine şehîdkirin, ewana kuştina wana gereke îro roj di rastiyê de milet ber çavdênê pkk ew dane kuştin di ber rejîmeke ku îro mafê miletekî bi dehên sala pêl dike û bindest dike. Birêz Menal wek niha birêz got Ebdilkerîm dexistina dergeh bi tenê aliyê zerermend xelkên Rojavayê Kurdistanê hem riya bazirganiyê hem riya miroviyê ku xelk diçin û tên seredanê dikin kesên nexweş berê xwe din Rojavayê Kurdistanê Herêma Kurdistanê. Birêz Ebdilkerîm banga xwe gend xelkên Rojavayê Kurdistanê ku li dijî van kiryaran rawestin bi dengekî bilind li dijî pkk alîgirên pkk rawestin. Banga te Tu çi ji xelkê Rojavayê Kurdistanê dibêje pêwîst e xelkên Rojavayê Kurdistanê çi bikin? Ewil ji ber ku pirsa kurdî ne pirseke Bengladeş û Somal û katastrof serê me hatine em pirsê bixine pirsa birsîbûnê. Pirs pirseke siyasî ye, pirs hebûn û nebûn e. Heker însanê kurd, miletê kurd li kî derê dibê siyasetmedar û rêxistin û rewşenbîr. Pirsa hebûn û nebûnê li ber çavê xwe nedên em ê nikaribin bigine ti qonaxa. Îro roj armanca ku îro roj dijminê miletê kurd bi riya pkk û xiyanetê de dike tunebûna. Wextê ku îro em di vê rastiyê li ber çavê xwe dîn wekî nemûne ez dixwanim dibêjime ziman wextê ku pkk di nav kurdê Kurdistana Sûriyê de dibêjê dijminê esas û serekî Erdogan e di vê derê de gerek tu planê fêm bikê yanî dixwazê ku te ji mafê te yî rewa dûr bikê. Na 20 milyon kurd va kurd de hene Doza Kurda li wê derê, doza Ocalan li wê derê, doza pkk li wê derê, nisbetî me Kurdê di Kurdistana Sûriyê de problema me dijminê me yê serekî rejîma Şamê ye û problema me li Şamê çareser dibe. Divê pêşîn vê rastiyê zelal bikin. Di do, îro roj wextê tu li her çar parçeyê Kurdistanê dimezênê hêvî û emel başûr maye, dema ku pkk tê destê dijmin, destê Tirka ji alîkî ve, Heşda Şe'bî ji alîkî ve û Pasdara ji aliyê Tirkê ve dixwaze Ku Başûr destkeftiyê gelê Kurd û hêviya gelê Kurd têk bibe, divê ji vê derê jî kê milet vêna zelal û diyar bike. Divê careke dîtir kê êdî em gotina biratiyê û gotina yekrêziya mala Kurd û em va tişta divê bi rastî em zelal û diyar bikin. Pkk bira tune ye, pkk rêxistinek dijmin e, Pkk Ergenekon e, pkk mît e, pkk ajanê dewletê dagirker e, pkk hatiye rêbaza kurdayetiyê şerê rêbaza Berzanî bi taybetî dike ji bo yî xatirê mafê kurd dûr bibe, ji ber îro roj Başûr ew çareserî ye, divê xelkê Qamişlo rastiyê fêm bike, fêm bike ku pkk ne bira ye ne dost e, divê miletê Ewropa rewşenbîr û nivîskar û siyasetmedar û bi taybetî rêxistinên siyasî et ew ê heta weke vê rojê hên jî didiliyê dikin û hên jî bi axaftinê xweşik û zelal nakin meselê rastiyê ên û pkk ti levhatina bi we re nake, PYD ti levhatina bi we re nake. Gotina Mezlûm Ebdê îro zelal û diyar bû, dibêje piştî sersalê ê guhertin çêbin, ew guhertin Ew zelal dike ê bi Şamê re levhatinê bike lê ê bi muxtariya Qamişlo û Amûdê razî be ji bo ji milet re bêje vaye me muxtarî bi dest xist. Bang banga siyasî ye, bang hişmendiya siyasî ye, bang demîr û ûjdane ku em Kurd û Kurdistan hebûn û nebûnê li ber çav dênin.